Awin nizanim. Nizanî bu awana xwe ne behs kirin. Ka dengê wê kem kir xwe. Min veşan vekiriye. Ava min Facebookê de jî vekir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حمد وپسن هر جوی الله رب رب عالمية صلاة والسلام خدا لسر پیغمبر مبن سيد وسرور وريزان وسروك بن محمد عليه الصلاة والسلام و li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev di bi xêr hatin, ser çavan hatin gelî temaşevana. Ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana gelê xwişk birayên hêja ev çend roj bûn me weşana zindî me çê nedikir. Ji ber ku li gundê me Xelîla taziyek hebû, em bi taziyê vebûn. Ji ber wê yekê me weşana zindî firset û derfeta me çênedibû ku em weşana zindî em çê bikin. Înşallah hema me got ka îro em ê dest pê bikin. Belê gelî temaşevana em ê pirsê we bersiv bidin û em ê hinek ayet û hedîsa jî înşallah em ê bîr bînin. Hevalek dibêje ma damla çava rojiyê xira dike an na? Nexêr. Damla çava rojiyê xira nake. Lê ya guha û ya bêhvilê ev evana rojiyê xira dikin. Belê. Pirsa din hûn karin xêra xwe. Belê. Yani temaşevanê îro li gundê Xelîla me dua baranê me kir. Dua baranê û mêja dua baranê jî me kir û me ji Xwedê Teala me baran xwest. Em hêvîdar in ku înşallah wê Xwedê Teala baranê li ser me û derdorê me û li herêma me û li welatê me înşallah wê baranê bişênê. Yekî gotiye Seyda gotiye ma hocam Hazretî Mehdî gelecek mi? Hazretî Mehdî belê ew jî wê werê di axirê zeman de wê werê wê werê lê belê hatina wî niha em nizanin kengî wê werê em wê dirê nizanin. Ew Hazretî Mehdî ew jî weke me însanek e wê ji dê û bavê xwe bi welidê wê werê. Yanî wê Xwe Teala hîdayeta însana li ser destê wî wê çêbike heq e. Baş e Xwedê ji we razî be gelê temaşevana. Belê. Belê. Rabbê alemê dibê Ud'uni estecib lekum. Ji min bixwazin ez ê cewaba we bidim. Me ji Xwedê xwest. Me îro me baran ji Xwe Teala xwest. Û êdî wê Xwe Teala cewabekê, bersivekê bidê weka ka êdî Xwe Teala hikmeta wî çilo xwest yê wilo kê. Yanî ne ku mana Perê te nîne te pere xwest îla wê Xwedê pera bidê te. Ereba te nîne te erebe ji Xwedê xwest îla wê erebê bidê te. Nexêr. Baran te xwest îla wê Xwedê Teala baranê bidê te tiştekî wilo nîne. Tu ji Xwedê bixwaze dê êdî bê Xwedê Teala çilo kir esil ew e yanî. Xwedê Teala wê nedê jî wê di şûna wê de wê tiştekî dî bi xêrtir wê bidê miho miho nizanê. Wextê ku em tobe û îstixfarê xwe zeh bikin û em li gunehê xwe vegerin, em poşman bibin û efwa gunehê xwe ji Xwe Teala bixwazin, înşallah. Ayeteke pîroz hebû di Qur'ana pîroz sûretê Şûra ayeta 28. Suretê 28 Suretê Şura ayeta 28 got ve huve lezî yunezzilul geysa Ew Xwedayê ku baranê dibarênê mîn ba'dî ma qenetû piştî ku bi hêvî bûbûn baranê dibarênê ve yenşiru rehmeteh û rehma xwe bela dike ve huvel weliyul hemîd ew Xweda Xwedayekî welî ye Xwedayekî hemîd e. Îro li gundê Xelîla 71,000 car ev ayet hate xwendin û zêdetir jî û me dua kir înşallah wê Xwe Teala wê înşallah duayê me qebûl bike. Sêdekî gotiya ma xutbe ferza an sünnet e. Ya xutbe ferza. Gelê te maşî mane xutbe ferza. Gotiya ma miho ser hesab sêda. Miho karê fitrê xweş bişênî. Ha ferq nake pere te li ser hesab in tu ji wê derê bişêne ser hesabê yekî dî tu fitrê xwe zikata xwe bişênê çê dibê. Seyda bê wextê ku miho îdhayda de bê û pora miho hinek jê boşê miho wê porê ba bijê û ma xwe gunehkar dibe yan ne? Naxêr yanî pîrekeke ku di heyza de bê ew pora wê por ne wê biweşê bila biweşê yanî ne lazim e wê beyazê wê bişo nexêr ew pora muwê wê ku ketin ketin yanî nênokê xwe karê jêkê. Seyda pirsekî cî ez ê kim. Niha seyda telabûyî û tîp cinabe bû seyda û bi mane bûye ewretê te jî hatine seyda çê wa muwa jê bikê seyda û cinabetiya xwe ser xwe rabe seyda. Ha radibê. Belê. Belê ewil yanî însanekî bi cenabet bê beriya ku bezê nênokê xwe jê kim beriya ku bezê mûwê xwe laşê xwe ezê mûwê laşê xwe jê kim beriya wê bila ewil cenabetiya xwe ser xwe rakê û piştre êdî xwe paqij bike mûwê laşê xwe filan bila hilkê û erê. Aleykum selam. Ya hinek zarok çima seqet têne dinyayê? Zarok li têne dinyaya seqet in, yan çavê wa tune, destê wa nîne, yan lingê wa tune, ya qelbê wa li derve ya. Yanî seqet ne weke ku her tim sib û saxlem, ne weke adetê. Ev jî gelek hikmetê îlahî tê de hene. Xwedê Teala gava bixwazî wilo jî çêdike. Ku em êdî şikrê van nimetê Xwedê Teala bikin, mezin e. Gava ez bixwazim ez karim halo jî bikim ha. Eva ku hûn sip û saxlem ez we tême dinyayê bi min e ne bi we ye. Ku ez bixwazim ez karim ana zarokan we halo jî çê bikim. De ka êdî hûn karibin nehêlin. Hûn nikarin mudaxele bikin. Ew tişt di destê min de ye, ne di destê kesî ji we de ye. Sudekî gotiye ma ez karim fitrê xwe ji deverekê bişême devereke dî çê dibê. Belê fitra têne şiyandin dikarê ji deverekê. Dikarê fitrê xwe bişênê deverê. Seydayek bê ez ne misteheqê zikatê me û kurê min qedroliya patronî wî qolî erzaq dayê de ma xwarina wê qoliya erzaqê helal e an heram e me em karin jê bixwin. Seyda bê ma çima înternet sekinê? Înterneta me sekinê. Wala na xwe tu jê derketane. Va, ina xwe nasekinê. Belê. Ka ma aleke Kurd Kur'anê nîne li vade ya? Kur'an xwe hay seyda. Gul ne lazim e min yani. Na yek hema ku bê destmêj bû kar bê rajê de. Muslim. Kar bani tu jafet dike. Mo xwînê bidê roja mo xira nabê. Bence gelî temaşevan em ê noqtekê bêjin. Em her tim mesele dipirsin ma rojî bi filan tiştî xira dibê an na. Niha ji bo ku heyva Remezanê tamam baş e mo bipirsê. Rojî filan tişt rojî xira dike an na. Rojî bi filan tiştî dişkê yan na. Her tim tê pirsîn. Tiştê ku rojiyê xira dikin hene. Em jî dixwazin wa fêm bikin qene em xwe ji wa dûr bikin. Tiştekî ku rojiya me wê pê bişkê de qene em nekin. Mesela heq e ku em bipirsin. Limêj bi filan filan tiştî xira dibê an na? Mesela limêj bi tişina xira dibê. Rojî bi tişina xira dibê. Destlimêj bi tişina xira dibê. Ê ku destmêjê xira dikin hene. Ê ku limêjê xira dikin hene. Ê ku rojiyê xira dikin hene. Mesela yekî bi rojî avê vexwe, rojiya wî xira bû, ne wilo? Aha. Yek di nava limêjê de avê vexwe, limêja wî xira bû. Yek di nava limêjê de biştexilê, xeber bidê, limêja wî xira bû. Yekî bi destmêj razê, bi xew ve herê. Destê wî li ewretê wî bikeve. Çi dibe? Destmêj dişkê. Yaw gelî misilmanan! Em her tim dipirsin ma destmêj bi filan tiştî xira dibe yan na. Destmêja me bi filan tiştî xira dibe yan na? Madem ji vê dipirsim tamam baş e bipirse aferim. Rojiya me bi filan tiştî xira dibe yan na? Tamam baş e bipirse. Divê ku min wê jî zanibê. Aha. Li mêja me bi filan tiştî xira dibe yan na? Min her tim em behsa vê dikin. Yaw ka îman îman jî bi tiştina xira dibe. Însanekî ku îman anî ê tiştin hene îmana me xira dikin. Me ji îmanê derdixin, dûr dikin. Heq e ku em wan jî zanibin. Bê çawa tu ketî nava nimêjê de hinek hereket hene ku tu wê tu di nava nimêjê de wa hereketa bikê nimêja te betal a. Limêj xira dibê. Limêja te nayê hesêbê. Mesela di nava nimêjê de tu sê hereketa zêdetir bikê, tu xeber bidê, tu biştexilê, destmêja te bişikê, tu xwarinê bixwê, avê vexwê, tu bikenê. Mesela di nava nimêjê de ku ev tişt qewimî nimêja te xira dibê. Rojî jî eynî wilo ye. Însanekî bi rojî avê vexwê, xwarinê bixwê, têkiliya cinsî bikê. Ev çi dibê rojî xira dibê. Tamam. Tu va tiştan dipirsin. Damla çava rojiyê xira dike yan na? Damla guha rojiyê xira dike yan na? Ê yaw ka vê jî bipirsa. Însanekî ku îman anî çi êdî îmana wî xira dike? Deqena em wa tişta zanibin û em xwe ji wa dûr bikin. Mesela îman bi çi xira dibe? Ferzek ji ferzê Îslamê red bike, înkar bike. Mesela ku bê mêj ne ferz e. Rojî ne ferz e. Muslumanekî ku îman anî, teyra ferzeke Îslamê red bike, înkar bike, ew dibe kafir, îmana wî xira dibe. Însanekî musluman henek û tinazê xwe bi Îslamê bike, bi Quranê bike, bi helalekî Xwedê, bi heramekî Xwedê henek û tinazê xwe bike, henekê xwe bi Quranê bike, henekê xwe bi pêxember bike, Îmana wî xira dibe, ji dîn derdikeve. Însanekî musliman ji xeyrî Allah heqê qanûnçêkirinê bide hinek kesê dî. Yanî heqê hakimiyetê ji Xwedê bistêne bide hinek însana. Şirîka ji Xwedê re çêkê. Îmana wî xira dibe. Divê ku em vê jî zanibin. Ji xeyrî Allah îlah ne din ji xwe re bigire. Evana çi dikin? Îmanê xira dikin. Divê ku em vê jî zanibin. Însanekî musliman wextê ku Xwedê û Resûlê wî qerara tiştekî dan ew wê qerara Xwedê û Pêxember qebûl neke bê ez ê îş û karê xwe bi ser û dilê xwe bikim. Weke niha gotin bê heqê seçim, yönetim, hakimiyet ji millet re. Ya Xwedê û Resûlê xwe gava qerara tişekî dan, êdî heke tu musliman î, heke tu bawermend î, tu nikarî tercîhê bikî. Şertek şertê îmanê divê ku mo taxûta red bikê, înkar bikê. Watê ku herine ba taxût îman û baweriyê pê bênin, li ba taxût mehkeme bibê, ava çi dibê îmana wî xira dibê. Ha dibê gelê misliman divê ku em baş jî zanibin. Tiştê ku li mêjê xira dikin bê çilo hene, tiştê ku rojiyê xira dikin bê çawa hene, tiştê ku li mêjê xira dikin, destmêjê xira dikin bê çawa hene. Eynî wilo tiştê ku îmanê jî xira dikin hene, divê ku em baş jî nas bikin. Belê gelê temaşevanan. Ya mezed bê ma qajik rojiyê xira dikê an ne dipirsê. Belê ew qajik ew benîşt tehm şekir şîranî tê de heye tehma wê diçê derbas dibê. Aha. Hevê dipirsê bê ma qajik rojiyê xira dikê an na. Ê de bêje bê ji xeyrî qanûnê Allah Teala em qanûnê beşerî qebûl bikin ma îman xira dibê an na. Divê ku em wê jî zanibin. Henekê û tinazê xwe bi ayeteke Îslamê bike, helalê Xwedê helal qebûl neke yan heramê Xwedê heram qebûl neke, ya ev jî îmanê xira dike, divê ku em vê jî zanibin. Belê gelê temaşevan. Tehiyat û Quranê de derbas dibe. Vêga tehiyat û duayat ev tehiyat û Quranê de derbas nabe. Lê di hedîsên Pêxember de aleyhissalatu vesselam heye derbas bê. Seyda bi ez ticaretê dikim û carna ticareteke bi 100 milyarî ez 50 milyarî tê de kar dikim. Ez ê zekata vê çawa dim? Min fêm nekir. Seyda mesela ticaretê dike. Erê. 100 milyarî tişt kirîne û 50 milyarî kar dike Seyda mesela. Erê. Bêjî dî zekatê dim. Ya zekata dikanê ya ticaretê ku sal qulibî, sal ser dikana te re qulibî. Tê hingî tê zikata tiştê dikanê tê bidê. Û perê te ê ku te ji wê kar kirine perê te sal sere qulibî tê wa pera tê zikata wa tê bidê. Erê evê ku digo îhtiyaca min bi zekatê nîne. Patronê kurê min hinek alîkarî xwarin malin dayê de qolî kir. Ma ez em bixwin çê dibê çê nabê belê çê dibê çima çê nabê. Belkî got tu sêdan ma derzî min xwe dê ma rojî xira dibê. Na bi derziyê rojî xira nabe. Sêda dibê bavê min nexweş a rojî nagire em kefareta wî birinc bidin ma çê dibê. Belê çê dibê birinc jî çê dibê genim jî çê dibê. Belê. Ya ma hema çiqa tiştê got Quranê de derbas nebû qeydî batil a î pûç a qey vir a. Ya Quran û hedîs. Pêxember aleyhîsselatu weselam Resûlê Allah Teala ye. Tiştê ku bêje ji ber xwe ve nabêje kî. Bi qasî Quranê wehya ku nayê xwendin Xwe Teala wehî jê re şandiye. Wehya ku tê xwendin ku Quran a û wehya ku nayê xwendin ku yê hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam ku Xwe Teala di xewnê de jê re gotina yan Xwe Teala avêtine ser qelbê wî. Evana jî rast in. Em mecbûr in van jî bawer bikin. Seyda di îro wexta we duaya baranê dixwan ez cara min ewil ez wa kevirka dibênim ma çawa ye gel. Ya vêga ne ku em bawer dik ew kevirk ti feydê nadine me. Ew kevirk ne feydê dê me ne zirarê dê me. Me ji bo ku em hêjmara xwe zanibin me 71,000 car me ew dua ew ayeta pîroz sûretê Şûra ayeta 28 ve huwellezî Yunezzilul geyse min ba'di ma qenetu ve yenşuru rahmetehu ve huvel veliyyul hamid. Ev ayet Rabbê alemê dibêje çi? Dibê Allah Allahekî wilo ye. Piştî ku însan bêhêvî bûn baranê dişênê. Baranê dişênê piştî ku însan bêhêvî bûn û rehma xwe bela dike û welî û hemîda xwe teala dost û yar û alîkarê misilmana ye û hemîd pesnê wî tê dayîn. Ev dua ha, ev ayeta hema xwend me pesnê xwe teala da. Ê ew Xwedayê got bê ez baranê dişênim. Ê me jî me bi navê wî Xwedayê me bang kir înşallah em hêvîdar in. Seyda bê çima derzî rojê xira nake dikare bal xwe re hîç me re bêje. Ya derzî çima rojê xira nake? Mezel rojî bi çi xira dibe ez rê şanî we bikim rêya wê. Go yek hebû go ka ez ê navê van heywanê go hêka dikin û heywanê go çêlîka dikin ez ê navê wan qeyd dikim. Yeko yeko. Kîjan heywan hêka dike, kîjan çêlîka dike. Kîjan hêka dike, kîjan çêlîka dike. Go êdî li dinyayê gera û êdî navê hemû nivîsa ha wilo defterek kîtabeke ha wilo mezin qeyd kir û hê jî digerê xilas nebûne. Filan heywan navê wê ev hêka dike ev çêlîka dike, ev hêka dike ev çêlîka dike. Got çû cem yek gundekî bû mêhvan malayekî pîr û îxtiyar kalekî. Got xêra îşê te çi ya? Got wele got min ez dinyayê de digerim min got ka ez ê teftêş bikim di dinyayê de kîjan heywan û teyrûk û welhasil heywan ê birih kîjan hêka dikin ez ê navê wan binivîsên û kîjan çêlîka dikin. Got ev e, got îşê te ev e, got ev e. Got çi ev çiqas e tu li ber didê? Got ev saleke ez digerim. Kanî? Ya got te qeyd kiriye ha wiha weke dosyek kitabeke ha wiha nihîtî weke balgehekî. Kitêbek qeyd kiriye ev yê got heywanê hêka dikin û yê got çêlîka dikin. Ya got ana got ev qat taba te got ez ê di du kelîma de ez ê du herfa du kelîma ji te re bêjim û hemû ew in. Ne hewce tu vê tavê bidê xwe û ne filan ne bêvan. Got çi ya? Ya got ê got guhê wa heywan yan tiştê bi rih. Ê got guhê wa li derve bin ew çêlîka dikin û yê got guhê wa xuya nekin ew hêka dikin. Û xilas ne hewce tu vê tavê bidê xwe. Fêm bû gelî temaşevanan. Êdî ay jî mesela rojiyê. Rojî bi çi xira dibe bi çi xira nabe. Ne hewcê hûn yeko yeko bipirsin. Ez yeko yeko cewabê bidim. Ez ê rêkurtekê, rêkinekê şanî we kim. Tişta ku bi vî şiklî bê xira dibe yan ku bi vî şiklî bê xira nabe. Ew çi ya? Di bedena însanî re devera ku qul bê, di qulek ji wan qulê bedena însanî re tiştek derbasî nava valayiyê bê, valayî. Di bedena însanî de devereke ku vala bê û di wan qula re tiştek derbasî wê valayiyê bê. Ev rojiyê xirab kiriye. Ê mesela nava guh, mesela ev qul e. Quleke di bedenê de, guhê min qula. Bêhvil, qirrik, ewretê pêş, ewretê paş. Ha ev qul. Di van qula re tiştek derbasî nava valayiyê bê. Yan mîdayekî, ûrêyekî di vir de qula. Ev der qulek di ûrê wî de heye di wir de derbasî nava mîda wî bê. Ê mîda vala ye. Tiştek welew ne di qirrikê re. Qulek di ûrê wî de û di wir ve tiştek derbasî nava mîda wî bê. Ê mîda vala ye. Ew hingî rojiyê xira dike. Ê lê ma ka ev goştê milê wî, rehnê wî, goştê kemaxê wî, goşt. Ê tiştek derzî derbasî nava wî goştî bê rojê xira nabê. Çima wê xira bê? Ew der ne valayî ya. Erê. Peymo gelî temaşevana. Sedemê derziya ku nav de vîtamîn û qewet awe. Ha derziya ku vîtamîn bê û di ew kêre de çi navê di damara wan re derbas bê ew rojê xira dike. Lê menê Ya însanê misliman ti carî ebedî di cehnemê de namîne. Cezayê xwe bibûrênê jî ew ê piştî cezayê xwe xilas kir wê derbasî cennetê bî. Ti carî misliman ebedî di cennetê de yanî di cehnemê de namîne. Lê kafir heta hetayê ebedî ew ê di cehnemê de bin. Belê gelê temaşevanan. Aleyküm selam. Ka pirsê TikTokê ji min re bixwînin. Ez mêvana qebûl bikim an no? Na ya Facebookê bigire ji min Gey temaşevana. Lê ma tu nivişta çê kêsê de. Ez nivişta çê nakim. Heqê we dikarê me çekî. Ya nivişta ku ayet û hedîs bê Ji bo tirsê, hifzê, muhafazê û nezerê tişt nabê. Erê lê van nê ku ne ayet û hedîs bin evane hemû pûç in. Seyda. Promosyon. Wala promosyon helal e. Belê. Seyda. Belê. Di mala Enwerî niha ser Rêber TV'yê ya. Dibe yekî ku bê hemdî wî destê wî pîreka bikeve, destnimêja wî naşikehê. Erê. Rast e. Ana di mezhebê Şafiî de jî qewlek heye, wextê ku bê hemdî zilam destê wî li pîrekekê bikeve, ew pîrek bê hemdî destê wî li zilam bikeve, şehwet pê re tune bê, bê şehwet dest dayin çê bibe, li mêj xira na yanî destmêj xira nabe. Û ji xwe di mezhebê Henîfiya de heskê bi şehwet bê, heskê ne bi şehwet bê, heskê bi qestî bê, heskê bi hemdî bê. Destmêj xira nabe. Îdî mezhebê Îslamê her çar jî heq in. Mok xwe bi kîjanî bigirî çê dibê. Meze gelî temaşevana. Rabbê alemê çi emr û fermana me dike? Wacib e ku em ehlê malbata xwe, emrê zarokê xwe bi taetê Xwedê Teala bikin. Çiqa ê ku di bin emr û ferman û kontrola me de bin, divê ku em emrê wan qenciyê bikin û men'a wan ji xirabiyê bikin û edeb û terbiyeke îslamî em bidine wan û em nehêlin ku guneha bikin. Yanî zaroka te welew nebalixbûyî jî bê, divê ku tu nehêlê guneha bikî. Ew çi ne? Mezê Rebê alemê çi dibêje? Sedem vê çima filan neçine Hristiyan yani. cennetê û xizmetê û hala qenc û teze Ji bo însanetiyê gelek kar dane însaniyetiyê. Divê ma çima filah yanî vanê ne musliman vanê ne musliman filah bin yehûdî bin êzîdî bin mecûsî bin hîndûîzm bin komûnîst bin ateîst bin layîqliq bin demokrat bin vanê ne musliman çima naçine cennetê? Û digel ku gelek xizmeta wan ji însaniyetê re çêbû alîkariya însana xizmetê dikin. Ya ma qey Xwe Teala ma cennet ne ya Allah Teala ye belê. Allah Teala şertê cennetê gotiye ez ê wa bikime cennetê de çi şert daniye? Gotiye ellezîne amenû we emîlû salîhatî. Îmanê bi min bênin. Kîtaba min, pêxemberê min qebûl bikin. Hemû pêxemberê min, hemû kîtabê min û bawer bikin. Îman û baweriyê bi min bên ez ê wa bime cennetê. Şertê cennetê ew daniye û emelê salih bikin. Emelê salih çi ye? Tiştê ku min gotiye qenc e. Min emr û ferman kiriye wê bêne cih. Teqwaya min bikin gotiye ez ê wê. Negotiye ku wine ji yev re. Ev însanê ha welo min înkar jî bike, min red bike, kîtaba min, qanûna min, pêxemberê min qebûl neke jî piştî ku ji însanekî re qenc bê ez ê bime cennetê. Şertekî wilo nedaniye kî? Şertekî wilo nedaniye. Ya em bi xwe jî ma ne wilo ne. Yani em bi xwe jî wilo ne. Ya ez ji te re ne baş bim. Ez ji te re ney baş im. Lê wekî dî ez ji insana re ji xeynî te ji hemû insana re ez ê qenc im. Lê ji te re li buara te ez ê ney qenc im. Tê hej min kê? De malê xwe bide min. Ereba xwe bide min. Xaniyê xwe bide min. Perê xwe bide min. Keyfa min. Yanî ji te re nayê. Ez ji te re neyê qenc im. Gava ez ji te re neyê qenc bim, ez ji dinya alemê re qenc jî bim, tu min ereba xwe siwan nakî. Newno. Ê de heyda ez ji xelkê re qenc im, min bêne mala xwe, min ereba xwe siwar bike, perê xwe bide min, min têxe li şirketa xwe, min bişixulîne. Tê ewil tê bê tu ji min re qenc bê, tê li wê mêzênî. Tê ne li qenciya xelkê mêzênî. Dewletê dinyayê jî ma ne wilo ne. Însanekî ku li buara dewletekê kîjan dewletê dinyayê be ferq nake. Însanekî ku li buara wê dewletê nê qenc bê, li ber dewletê serî rakiribê, emr û ferman û qanûnê wê dewletê qebûl nekiribê, henek û tinazê xwe bi wê dewletê û serok û beyreq û mehkeme û bêçin welhasil henek û tinazê xwe pê bike. Yanî li ber wê dewletê serî rake. Ew dewlet wî çi dike? Wî nake teror, wî naperçiqênê. Newlo. Ma dibêjî welat îş filan kes re qenc e yan neqenc e, li wê namêzênê. Yaw Rebê alemê jî gotiye ku piştî ku îman û baweriyê bi min û kîtaba min û pêxemberê min newênê, ew çiqas ji xelkê re qenc jî bê, ew ya li axiretê habitat a'maluhum, emelê wa li axiretê dişewitê. Ti feyde nîne. Ha li vê dinyayê dîsa Xwe Teala rehm û qenciya xwe li wa dike. Erê. Seyda Barak bêje min nêta xwe rojî ji bîr kiribû, min nêta xwe lê nanîbû, mêja sibeh min nêta xwe lê anî. Ma rojiya min qebûl dibe. Ya heta beriya li mêja sibehê jî min ho karî nêta xwe bênî û ji xwe li ba Henîfiya li ba Henîfiya heta beriya nîvro jî got tiştek nexwaribê yanî heta nîvrokî jî karê niyeta xwe rojiyê bênî. Îdî hûn karê xwe weke wa jî qebûl bikîn. Yekî dî jî gotiye Seyda yek karê fitrayê xwe û zikata xwe bidê birayê xwe. Û keçê xwe Seyda. Divê el li mala xwe jî dixebitin, mala xesba xwe jî dimêzênim û zarok ke min e biçûk heya ez wextê min nîne, zemanê min nîne jê re Quranê bêjim ma ka wê çawa bê. Ya divê ku em zeman jê re veqetên. Îşê mecbûrî ew e. El mala xwe dimêzêne. Ma îşê malê hema xwarin û vexwarin û cila bişê, firaxa bişê û filan bikê, bêvan bikê. Yaw ev zaroka me jî îşa. Îşê ferz ew e ku tu zaroka xwe re zeman veqetênî. Tu edeb û terbiya îslamî jê re bêjî. Çima em li ser mekteba wa disekinin, çima em li ser dînê wa nesekinin? Na, mecbûr e em dev ji hemû îşî berdin û em li wê jî. Ê ev însan em hemû jî zemanê me em ji televîzyonê re zeman naveqetênin. Ji televîzyonê re, ji civata re, ji gezmaxê re, ji filanê re, ji bêhvanê re. Çima zemanê me hemû tiştî re têrê dike? Çima ji eğîtîma zaroka re dînê wa ku em bêjin çima ji wê re zeman têrê nake? Mezina. Çixare rojiyê xira dike gelî temaşe me ne. Mezina. Rebê alemê dibêje çi? We'mur ehleke bis-salatî. Emrê malbata xwe bi limêjê bike, westabir aleyha. Û li serê jî sebr û semaxê bike. Yanî ne ku carekê du cara te zaroka xwe re got û biya te nekir tê dev jê berdê. Wala ez zarokê xwe re dibêjim û nabêjim biyam nakin naxwaze dev ji xwe berdim. Keça min xwe nanuximêne ez jê re dibêjim û nabêjim xwe nanuximêne ê naxwaze dev jê berdim. Keça min xwe binuximêne keça min xwe binuximêne va cilê xeyrî îslamî li xwe neke. Wala biyam nake naxwaze dev jê berdim. Nexêr. Tu mecbûrî li ser bisekinî. Emrê malbata xwe bi limêjê bike. Bêzina. Ewil dibê emrê malbata xwe bi limêjê bike. Limêj wilo ne sivik e. Gelek însan ya dibê ne esil limêj e. Ê nexwe esil çi ye? Lê dibê xew de eger kê xwîn ji bêvlan ho were û herê pirkan ho de ma roja ho xwe. Na ew bêhemdî ya di xewnê de di xew de çi biqewimê min ho pê ne mesûl e. Ya di xewnê de hişê min ho ne li serê min ho ye. Ma ne bi riza te ew xwîn diçê qirka te. Malbata keçika ku pê re bizewicin 20 milyar pere ji min standina ma guneha an. Ew next qelen haram e guneha. Seyda însanekî ku mezheba qebûl neke ji dîn derkeve an ne Seyda? Yaw mezheba qebûl nake mana wê çi ye? Ez ez weke yek ji çar mezhebî jî ez nakim. Ew naxwe ji çizgiya Îslamê derdikeve. Ya ji xwe bi her çar mezheb li gorî Quran û hedîsê ne. Te tiştekî wilo dike got ne li gorî yekî ji bi her çar mezheba ye. Ê naxwe ne tu ne li gorî Quran û hedîsê hereket dikî. Yanî ê gava tu ev her çar mezheb li gorî Îslamê ne. Ê gava tu ez weke wan nakim ê naxwe te ji xwe re mezhebek çêkir. Çima tu mezheb ji xwe re çêdikî û çima tu yê wan qebûl nakî? Ê ma ev her çar mezheb Şafî, Henîfî, Malikî bi serê xwe tiştek negotina. Ev jî li gorî Quran û hedîsê de. Erê bira karê zikata xwe zikata xwe karê bidê birayê xwe. Dibe ez bi rojî bûm bê xwe teka didê xwe bi navber ketim ma rojiyam xwe re be na min nexwar. Ya ew insanekî bi rojî bê û bê riza xwe bi cenabet mesela di xew de bi cenabetî bû. Çi zilam çi pîrek di xew de bi cenabet bû rojiya wî xira nabê. Seyda, dibê ma insanekî ebedî di cehnemê de yê bimêne an û delîlê vê hene an na? İnsan hene ku yê ebedî di cehnemê de mîne. Erê kafir, kafir ebedulabed di cehnemê de ne. Kafir heta hetayê wê di cehnemê de bin. Xalidîne fî ebeden. Heta hetayê kafir di ebedî di cehnemê de ne. Kefareta rojiyê sibe çend kîlo? Ya kefareta rojiyê hema mo kefareta rojiyê du kêlo genim mo bidê. Du kêlo sê kêlo. Yekî ku nexweşiya şekir de hebe ma karê rojiyê. Ya nexweşiya şekir ya nexweşiya heye ku karê pê rojî bigirê nexweşiya heye ku nikarê. Kesekî ku rojî negirê û li mêj neke ho karê zekatê bide. Ya insanekî Misliman bê welo li mêj jî neke rojî jî negirê ho karê zikata xwe fitra xwe bidiyê da. Lê wextê ku zanibê ewarê ye diçê qehwê qumarê îçkiyê felanê emel dikê mo nediyê da. Dibêjin sêda dixtor ji bo vê korona dibêjin me rojî negirin. Neke ku va ketî sêda ha. Ya korona wextê ku giran ya çi êş bê wextê ku êşeke giran bê tu karê rojî negirê. Kesê kemaçe vatêne heram o. Kemaça, belê, tembûr, dahol, zirne, kemaça, belê, guhdarîkirina we heram e, guneh e. Ji xwe yî di wextê ku ew kilamê fahş û çepel di bere hebin, zehfî jî guneh e. Zikatê ez bidim neviyê xwe bi kê tê? Tu zikatê bidê neviyê xwe çê nabê. Zarokê xwe, zarokê zarokê min ho, min nikarî zikatê û fitrê bidê wan. Yanî mêze Rebê alemê Bê ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum ve ehlîkum naren Dibê xwe û malbata xwe ji wî agirî muhafeze bikin ku pêketina wê bi kevira ye û bi însana ye. Ê tê çilo xwe muhafeze bikê ji agirê cehenemê? Tê çilo xwe muhafeze bikê? Îmanê bêne, teqwayiyê bike. Tê çawa malbata xwe muhafeze bikê? Emrê wa daîm bi riya qenc bike, emrê marûf bike, nehiya munker bike. Înşallah. Tê wana bi wî şikilî ji agirê cehenemê tê muhafeze bikin. Lêra bi yekî ku îl Siûdî be, ma mo karê ji bedê layekî mirî da kur ku hecê bikê. Belê, mo karê ji bêr yekî mirî ve mo hecê bikê. Ku îl wê derê be sêda. Çilo yanî wê dê miribê. Mesela mesela insanekî li wir dixwazim ji dê layekî xwe yî mirî ve bişên ma hecê yanî bê heca bavê min ji dê ve bike. Çê dibê belê çawa. Arê bi şertê ku wî ji xwe re hec kiribê karê bedel hec. Bê ma Pêxember aleyhi selam sêda çend rekat terawîh kirine? Ya Pêxemberê me aleyhi selam terawîh 20 rekat jî kirine, 8 rekat jî kirine. Erê. Belê zekat li xatî kam ho çê, li me dikam ho çê. Ma gomo Iraqê vexwe û ho serxweş jî nebe dîsa helal. A, meze tişta ku zehfê wê serxweşiyê çê bike hindikê wê jî heram e. Piştî ku zehfê wê serxweşî çê kir hindikê wê jî tu tilopekê jî vexwê heram e guneh e. Dibê dayika min 98 salî ye wabla keferetê roja xwe çiqasî bide. Ya wextê ku nikar vê rojî bigirê vanê kal û pîr ew ê çi bikin kefaretê rojiya xwe ya min bê 15 milyon pera ya na min bê bêjin bila sê kêlo genim du kêlo genim bila bidê. Sêda mesela niha ez kefaretê roja xwe bidime şexsekî tenê kêrtê sêda. Xwe ya baş ku mo zikata xwe fitra xwe ama mo bidê sê kesan. Kefaretê sêda kefaret. Ha kefaret canî. Ma kesek bi rojî avê devê xwe werdê bi kêrtê yan na. İnsanê bi rojî avê devê xwe werdê bavê jî rojî xira nabê. Dibê ma ho Qur'anê weke strana bixwînî ma çawa ye? Ya weke strana, weke strana vê kêr ne yani. Bila ho zanibê ku Qur'an e. Lê belê di ber gabata Qur'an xwend bila dengê te xweş bê. Dengê xwe xweş bike heta ji te werê dengê xwe xweş bike. Lê belê bi qaîdeyê strana nexêr çênabe. Lê bila dengê te xweş bê. Weke ana ku te dît van weke Abdulbasit vanê meşhûr gotê Qur'anê dixwînin dengê wan wilo xweş. Erê. Dibêje em şofor in, em riya diçin, em rojiya xwe çawa bikin? Ya vanê şofêr ana insanê rêwengî karê rojî negirê. Lê belê heta mimkun bê bila çi bikê? Bila heyva Remezanê ji xwe re li mala xwe rûnê û rojiya xwe bigirê. A wextê ku çare mecbûrî çênebû yanî çare tunebû êdî di seferê de karê rojiya xwe bixwe. Me zekatê bidin me xaltîka xwe kir tê. Belê li xaltîkê li metikê zekat diçê. Seyda dibê ez rojî digirim mêj nakim. Guneha an na? Ya mêzêne gelek cara ev pirs hatiye kirin. Ya li mêj bi serê xwe ferz a, rojî bi serê xwe ferz a. Tu li mêj dikê li mêja te Ji te re ma stû te rabû. Tu rojî nagirê rojiya te dimeyne stû te de. Yan tu rojî digirê tu mêj nakê kîjanî tu neke ew dimeyne stû te de. E yanî eleqa wa pev nîne yanî. Seyda xwe ya zewicî karê fitra xwe bidê birayê xwe. Belê xwe karê fitra xwe bidê birayê xwe. Bira jî karê bidê bira. Aleyküm selam. Dibê ma çima Xwedê Teala Seyda di Quranê de her tim dibêje me ewlo heram kiriye me evlwa Belê. helal kiriye nabêje min. Vêga Rabbê alemê di Quranê de behsa xwe dike nabê min halo kir. Dibê me. Ev jî mezinatiya xwe dê nîşan dan. Vêga Quran bi zimanê erebî ye. Ê di edebiyata zimanê ereba de ê ji bo ku Quran bi erebî hatiye dibê ku weke zimanê ereba xeber bidê. Ê li ba ereba wextê ku yek bêjê bê ez Yekî mezin bê dawa serokatî û mezinatiyê bike bê ez kêr nayê dibê ku dibê me. Ew me elemetê mezinatiyê me wilo kir. Me. Me go here, me go were, me go neke. Ev mezinatiya xwe dê nîşan. Ê mezinatiya heqê kê? Heqê Allah Teala ye. Vê dê xwe Teala mezinatiya xwe me dê fêm kirin. Dibêje sêda ma mo Qur'ana Kerîm ser telefonê xwe rê girtê. Belê li ser telefonê mo karê Qur'anê bixwîne bê destmê jî dikarê ra jî de ser telefonê. Dibê şeklê min heye çaxê got min min bi çî destê min direerin ez ji bo vê yekê rojî nagirim û Ya wextê ku nexweşiya şekir bê, giran bê, pê bêşê, tehlûke hebê bila rojî negirê. Dibêje ma kefaretê çiqas in sêda. Ha kefaretê wê çiqas e? Kefaretê wê ane me got. Ya 15 milyon pere bide yan jî em ê bê sê kîlo genim. Dibê ma kefaret li bûkê diçê. Na li bûkê naç. Na tu zarwê xwe nikarî bidî zarwê. Hevalek telefon dike bi hevalekî îxtiyar zilamekî şirketekê bû. Dibê şirketê jî çixşayî da. Me ji nav hev da peran jê re top kir me danê da. Çû malê û hat dîsa wê şirketê girte xwe. Piştre me bihîst ku ew perê ku me danê da dane Heramiyê îçkiyê wan vexwarina ma gunhê ji me re heye an na? Ya me dibê me alîkarî me bi zilamekî re kiriya ji şirketê wî derxistine îşê wî jê standina û îdî me jî me di nav hev de me got me alîkarîkê pê re bikin me pere danê da û piştre ev zilam diçê va pera îçkiyê qumarê di heramiyê de dişixulîne ma gunhê me jî em pê gunehkar dibin an na? Nexêr we nizanîbû yanî we bi niyeta qenciyê da. Tu guneh ji we re nayê. Got we zanibûne ev tişt wê pê bike ê hingî hûn pê gunehkar dibûn. Ê we nizanîbû tu guneh tune yanî înşallah. Dibêje Seyda ma got însanek dikare zekata xwe bide çar nefsa hemû. Ha belê ya heta sê nefsa jî karê. Yanî sê nefs mo karê bide siya. Hemîkî nede şexsekî. Yanî bide ji herî hindik bila sê bin. Yanî. Dema kesek piştî iftarê dikare damla guha bidê şola me. Ha belê damla guha her kêlîk dikarê bidê. Yanî tu ne bi rojî bê piştî fitarê ji xwe dikarê çima tu nikarî. Ma çaxê mo zekatê fitre xwe bidê mo çawa niyeta xwe lê bêne? Niyeta zekatê fitrê ya tê dilê xwe de bê ev fitra min ez didim ev zekata min ez didim yanî tu dilê xwe de Te bi wê niyetê da înşallah Xwedê Teala qebûl dike. Belê gelê temaşevana. Seyda tu dikarî Facebookê bigirî. Gelek xwazim bê wêne can. Meda Rabbê alemê çi dibêje? Sûretê Nîsa ayeta 36an. Vê ayetê bêjin gelek temaşevanan û em ê Facebooka xwe bi dawî bikin. Dibê we'budullah. Îbadet ji Allah Teala re bikin. Îbadet mana wê çi ye? Ne hemil mêj û rojî tenê ye. Îbadet mana ku te emr û fermanê wî tu qebûl bikî. Îtaet û teslîmiyetê ji emr û fermanê wî re bikî. Îbadet hûn ê ji Allah re bikin. Ji xeyrî Allah emr û fermanê ti kesî dî qebûl nekin. Yanî ji xeyrî Allah kê divê bila bibe? Bavê zarwa bê, bav li zarwê xwe emrekî bike zidî emrê Xwedê, mêr li jina xwe emrekî bike zidî emrê Xwedê Teala, patronê şirketê ê wê daîrê ê wê mektebê ê wê filanê, serok û mezinê wê dewletê emr û fermanekî zidî emr û fermanê Xwedê li wî miletî li wî însanê ku di bin destê wa de bike divê ku vana qebûl nekin. Ku tu qebûl bikî mana ku te ji wî re îbadet kir. Aha. Êdî divê ku em taat û teslîmiyetê ji qanûnê Allah Teala emr û fermanê wî tenê re bikin. Ev tê gotin îbadet. Îbadet çi ye? Tişta ku Xwedê gotî bike bike, ya ku gotî neke neke. Û ti şirîk wela tuşrîkû bîhî şeyen ti şirîka jê re çênekin. Ti tiştî nekine şirîkê wî. Lewra şirk zulma mezin e. Şirk çi ye? Ku heqê qanûnçêkirinê, heqê îbadetkirinê tu ji xeyrî Allah tu bidê hineke dî. Yani tu bêjî ji xeyrî Allah ez ê qanûnê hinekî dî jî qebûl kim. Heqê qanûnçêkirinê ji hinek însanê dî ne jî heye. Heqê hakimiyetê tu bidê hinek însanê din ê. Ev dibê çi? Ev dibê şirk. We bil walideynî îhsanen û bi dê û bavê xwe qenc be. We bi zil qurba û bi aqrebayê xwe, wel yetama û ji bi yetîma re jî, wel mesakîn û ji bi miskîna, wel carî zil qurba û wî cîranê ku aqrebayê te ya, wel carîl cinûb û wî cîranê ku xerîb, we sahibî bil cenb wî hevalê di rex te de, we bni sebîl û rêwengî ê ku di rê de maya, we ma meleket eymanukum û wan ê ku di bin emr û fermanê we de ne, kole û cariyê we ji wan re jî qenc bin. Rebbê te vêya emir dike. Belê. Didem wek bêdaiya bike, nifra bike guneha an na? Însanekî bêdaiya bike ma çawa ye? Yaw hege tu nifra Tu li însanekî zalim bikê, zulm û neheqî li te kiriye, heqê te xwariye, neheqiyê li te dikê, henekê xwe bi te dikê, tu bi nifra li wî bikê ne guneh e. Lê wexta ku tu neheqî li te nekiriye û tu bêjî ez ê nifra lê bikim, ji xwe nifir naçine ji wî re, ji te re tên yanî. Te lê kiriye û nifir li te dixwin bin. Bo promosyonê bistenê bidê aîleke yetîm. Ya ana promosyonê dikarê bi xwe bixwe yanî. Ya te ew bazar te banqê lê nekiriya. Ew şirketa ku tu maaşê tê de dişixulê maaşê xwe tu jê disênê ew wê bazarê dike. Guneh ji warê ya. Ê hey standiya jê jê re nehêle. Bixwe jî û bide jî. Belê. Gelê temaşevanan yanê xwişk û birayên hêja em ê li vê derê em ê Facebookê em ê bi dawî bikin û em ê li TikTokê dewam bikin. Hevalê dixwaze were seyda. Wala li ser Facebookê min hûn nikarî. Ya TikTokê seyda. Ka hêdî em ê karibin gelo hevê. Belê. Gelê temaşevana vanê Facebookê mana û te da be Xwedê xêra û qebûl bike. Em ê li vê dê Facebookê bi dawî bikin. Em ê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ev hevala me Merva 72 dixwaze ku were seyda. Euzu billahi Belê kerem kan Merva kî kanî? Merva 72 Belê seyda niyeta cenabetî yek car sê car çend car Ya niyetan cenabetiyê careke tenê jî mo bêjî bes e. Belê gelê temaşevana ê ku qemera ji me re bişên wira kerem kir. Heta na Facebook vekirî bû çênedibû ku em mêvana bênin. Yaw dibê sehr li min hatiye çêkirin ma çawa bikim? Ê tu çawa zanî ku sehr li te hatiye çêkirin? Yani tu bê 100% tu zanê gelo? Yani welew sehr hebê dermanê wê suretê Qul Eûzü Birabbil Felaq û suretê Qul Eûzü Birabbin Nas. Belê. Merve 72. Kerem ket kamera dişêne mişêne. Weşana xwe zindî veke û kerem ke. Ya dev girêdan nîne ya kes nikarê devê kesî girêdê. Ev ya Hevalê Yusuf dibê ez rojî digirim û çixarê dibixwim. Ew çixarê bixwî rojiya te xirab bê. Û çixare heram e jî ji xwe guneh e. Seyda zikat li erebê dikeve? Ne xêr ereba te hebe zikata ereba tune. Seyda bi mo hij insanekî bike û hêvî hêvî pê re bike ma û nîvê rê de bêre ma gunahen no. Ya dibê xapandin yanî te heger kurik bê heger keçik bê te wilo te pê daye fêmkirin ku em ê bi hev re bizewicê û êdî pişt re tu lê biqulbê ev ya xayîntî ye yanî. Heram e guneh e yanî. Û wekî dî we hej hevdu kir jî bê nîkah wextê ku kurik û keçik hej hevdu bikin û bi hev re xeber bidin hevdu bibînin hevdu mêzênin mesajan ji hev re binivîsênî ji xwe ev ya heram e guneh ev ya yanî. Aleykum selam hevalê Cengiz. Zekat ya zêr hema ku 75 gram zêrê te hebê zekatê dikevê. Pirseke pûç. Gir gir aware. Em ti carî wê bersiv nadin. Tiştê pûç. Divê dikana min e mobîlya heye îdara min zaf zehmet e ma zekat ez ê bidim ane ya û îdara te zehmet bê ne zehmet bê sal ser qulibî di wê dikanê de bi qasî 75 gramî zêr pere tê de hene nîne fira yani tiştê tê di wê dikanê de Bahayê 75 gramî zêr mesela 75 gram zêr ame bê çiqa pere dike bila sih milyon bê sih milyar ya bi bahayê sih milyarî Firaq, mal di dikanê de heye nîne heye. Ê naxwe tu mecbûrî zikata xwe bidî. Erê. Gelê van moderatora yanî ne got yekî got zêde zêde yorumê fehş çê bike naxwa wan bêdeng nekin haka zêde zêde fehşî çê kir hingî wa bêdeng bikin. Selam aleykum hocam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr hatî. Hocam nasılsınız? iyi misiniz hocam? Çawa yî? Durma te çawa baş e hoca? Baş im. Dengê te zaf kêm e. Şebeka min ew çine hoca. Ha belê. Kerem Kaval tu ji ku de yî? Vanê katılmıştı ben. Ser çavar yani mesela em ji Mêrdînê ne Mêrdîn. Hoca sana bir sorum olacak. Kerem ka pirsa xwe bike. Hoca ben dünyaya gelirken Ê. Sünnetli olarak gelmişim. Sence bu nedir? Çê dibê normal e. Ne tu tişt. Normal mi? Öyle normal e yani. Cana hinek têne hinek têne dünya xwe teala wa têne dünyayê bê destin, bê çavin. Destekî wan nîne telîke wa tune telîke wa zêde ya. Hinekane du teliyê wan zêde ne, hinekane teliyê wa peve ne, hinekane qelbê wa li derve ya. Ez ji te re bêjim du seriyê wa hene, ez ji te re bêjim destê wa yek kêm e, lingekî wa ya çavekî wa kêm e. Yanî xwe teala teqlîd teqlîd însan bi şiklekî têne yanî di vir de yanî tu tiştekî ecêb û xerîb nîne yanî. Sağ ol hoca. Li vir de tiştekî ecîb û xerîb tune. Şeyh Hoca bir soru daha söyleyeceğim. Hoca dengim tê te? Belê belê kerem kem. Ciyam zehf nexweş e jî ciyam re tu dua bikî zehf xweş dibe. Îlacê te. Xwedê Teala şîfayê selametiyê ji wê re jî û ji hemû nexweşiyê misilmanan re Xwedê Teala şîfayê selametiyê înşallah bişînê. Amin Hoca amin. Ka em jî pirsekê ji te bikin. Kerem ke Hoca ez xulam. Wala ama kî mêvanê min tê ez wê pirsê ji wa dikim. Mana kelîma şehadetê ka ewil kelîma şehadetê dikarê ji me re bêje kelîma şehadetê. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu resulallah. Belê mana wê jî dikarê ji me re bêje. Ben şahadetlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahadetlik ederim ki Allah'tan başka büyük yoktur. Ya mana wê ne ew e. Erê ji erê ji Xwedê meztir kes nîne. Allahu Ekber. Mana Allahu Ekber ji Xwedê meztir kes nîne. Lê mana wê ne ev e. Ax Seyda ez ji pey dîn îman Quranê diçim ez dixebitim. Na Seyda ku mele çaxê ku gazî dike dije Allahu Ekber Allahu Ekber. Sa nîne. Mele ku çaxê dije Allahu Ekber Allahu Ekber ew çi anlamê gazî dike? Mana Allahu Ekber yani Xwedê Teala diyor ya diyor Allahu Ekber Allahu Ekber. Mugo. Anlamayı çi ye? Ka müsaade bike em vê kelîma şehadetê manewê ka elem safî kin peyr em derbasî vê bin. Hêma ev pirs me safî nekiriye tu ka elem vê safî bikin. Mesela. Alî dînê me were cemê. Ka müsaade bike vê kelîma şehadetê ê me heye wê safî nekiriye. Ka wê bêjin. Mana kelîma şehadetê çi ye? Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resulî bîye. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve îlahê heq nînin. Yanî îlahê sixte zehf in lê ê heq yekî bi tenê ku Allah e. Îdî mana îlah çi ye? Îlah yê ku miho emr û fermanê wî qebûl bike. Îlah yê ku miho taet û îbadet û teslîmiyetê jê re bike. Yanî Em ji Allah pê ve emr û fermanê tu îlahê sifte qebûl nakin. Em îlahêkî tenê qebûl dikin ku Allah e. Yanî heqê emrkirin û fermankirinê, heqê qanûnçêkirinê ji Allah tenê rê ne ji tu kesî dî rê ye. Îlah. Îlah manaya wê ev e, yê ku emr û fermana bike, qanûn û nîzama çêke. Fêm bû? Belê. Û mana azanê, azan ji bo îlankirina li mêjê ye. Wextê li mêjê Musliman pê agahdar bibin, pê xeberdar bibin, ev jî sembol û şîara dînê Îslamê ye. Azan şîareke îslamî ya, sembola dînê Îslamê ya, ji bo yî gaziya li mêjê îlana wextê li mêjê ya. Êdî mana Allahu Ekber çi ya? Xwedê Teala ji hemû kesî, ji hemû tiştî meztir e. Yê herî mezin Allah e. Ser Allah re mezin nînin. Ev mane wê ev e. Ya Allahu Ekber dije aziz Allah'tır. Allah'tan başka büyük yoktur. Allah tektir. Her yerde hazır ve nazırdır. E tamam ewa ma me tiştekî new nû me negot. Seyda Sûrkê din ê cêbin ez filan. Bêjim. Seyda ku meriv ölüyor ya. Meriv ku demre datîne qebrê, kebrê dine serê da. Milet hemû diçe ewa merzel da sax ya miriye. Na rih ji bedenê derdikeve, beden miriya. Rih ji bedenê derdikeve. Hew ew rih dikeve, ew rih nema dikeve bedenê de. Heta roja qiyametê. Ê. Na na di tirbê de sax nabe. Saxbûn û roja qiyametê wê mirî sax bê. Gava Îsrafîl pif kire sûrê hingî wê sax bibin û xilas. Saxbûn nema, xilas. Xwedê Seyda ka çi bêjim Seyda dinya dî xirav dibe. Dinya ber qiyametê diçe. Milet îdî hemû ka xwe bîr va kiriye Seyda. Mêra bêjî mêra xwe şaş kiriye, jina bêjî jina xwe şaş kiriye. Mêr ketiye dewsa jina, jin ketiye dewsa mêra Seyda. Belê. Ev jî alametekî qiyametê ye, gunehekî zaf mezin e ku zilam xwe weke jinika lê ke, jinik xwe weke mêra lê bikin, gunehekî zaf mezin e, laneta Xwedê li wa kesa ye. Îro di TikTokê de zaf tiştê wilo zêde zêde ne û televîzyona de derdikevin vanê ku wilo êdî carna wilo Înşallah, maşallah gotin motinê wilo dibêjin. Û diçin hal û xwarin marinê alîkariyê jî ji milet re dibin yanî êdî wê pîsîtiya xwe, wê fehşatiya xwe bi wê xizmeta ku hal û alîkarîkê xwarinekê çend poşetê qoliyê yardimê didine xelkê xwe bi wê wê pîsîtiya xwe dixwazin ku bidine veşartin êdî xelk bêmezin çiqa qenc in ya û avana fehşatî û pîsîtiyê dikin bi vê qenciyê nikarin wê pîsîtiya xwe veşêrin. Êdî xelk xwestiya xwe bazênin bi milyona êdî taqîpçiyê wan hene û vîdeoyê wan begend dikin. Ev gunehekî zehf pîs e ku zilam xwe weke pîreka bike, pîrek xwe weke zilama bike. Ev tiştekî zehf çepol û pîs e. Seyda, eva Ê meha min got me rûştî ye. Heval vê pirsê jî bike û bes e. Belkî hinek mêvanê dî em bênin. Kerem ke vê pirsa xwe jî bike û bes e. Seyda, eva roja, eva roja roja rûştî ye, sayîne, meha rûştî ye, saleke careke. Rast e? Erê, rast e. Seyda, em diçine îş, biz işe giderken adam dışarıda sigara içiyor, ya yemek yiyor, ya kahvaltı yapıyor, ya bir şey yapıyor. Yani orada dışarıda oruçlu, oruç tutan insanlar da var, oruç tutmayan insanlar da var. Ama bize Ben- değil de Allah'a bir saygı gösterin yani. Ê belê ya ana li welatê mislimana welew mislimanekî rojî negirê jî dibê ku ji vayê ku rojî digirin re hurmeta wê hebê, şîara îslamê wê sembola îslamê qedr û qîmetekê bigirî re. Ya tu rojî nagirê ji xwe gunehek e. Wextê ku êdî tu ji pêr milet ve tu vê rojiya xwe tu xira dikê û tu xwarinê dixwî de bi gunehekî hê meztir e. Eva bû du guneh çêbûn. Ya te guneh kir jî bi dizî guneha bike. Gunehê ku eşkere bê, gunehê wî hê meztir e. Mesela mo neyênê guneh bela bê. Ya însanekî araqê vexwê jî bila li derve nebêje min araq vexwariye. Reklam çêdibê. Însanekî ku zina jî kiribê Ev guneh e, di navbera xwe û Xwedê de bila tewbe bike, bila neçe li derve behsa wê zinaya xwe, wê îçkiya xwe, wê qumara xwe, wê fehşatiya xwe neke. Reklam çêdibe. Ev êdî hê gunehtir e. Fêm bû? Ê baş e heva ji bo hatina te gelekî kêfxweş bûm mala te ava. Mala te ji ava emanetê Xwedê bê. De baş e min xêr xwe belkî mêhvan nemeyî dî werin. Xatirê te Xwedê rehetî bidê. Ser çavim ser serim Seyda. Ser çavam. Bitcoin haram. Bitcoin ev perê xiyalî belê evane haram in ne caiz in ew jî texlîtekî qumarê fayîzê ye. Erê kerem kin ên ku qemerê dişênin bila bişêne van hevala ji me re diyarî şandin. Xwedê ji wan razî be Xwedê xêra wan qebûl bike. Têkevê keşfetê de sebebiyatê lê dikin mana we tev de înşallah. Kerem kin ew İdrîs Havalê Oktay. Oktay. Gel temaşewana bi xêra xwe me taqîb jî bikin me bişopênin. Wala ê go hezar taqîbçiyê wî tune me nikarê werê. Divê 140 gram zêrê me hene me bi deyn dane hineka zekat lê dikeve yan na belê zekat lê dikeve. Haydi tu dixwazê zekatê niha bida tu dixwazê kengî kete destê te de. Hay tu mecbûrî zekata wa bidê. Êdî kengî te da. Aha. Xidma heyvan Ramazanê bo qerê. Tayyip. Mana taban ji bo va diyariyê te. Abi nasılsın? Selam. Kerem kan. Nasılsın abi iyisin inşallah. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyisin. Allah'a şükür abi iyiyiz. Nerelisin abi? Nerelisin? Ben Mardinliyim. Sen nerelisin? Adanalıyım da. Adanalıyım da Hatay'da oturuyorum. Ehlen ve sehlen. Kürtçe biliyorsun. Yok abi Kürdüm ama bilmiyorum ya. Ha. Ha sen Kürtsün, Şeyden belli değil mi? bilmiyorsun. Eh, Annem o nedir? yazıyor. O ha. E, valla o haramdır. O dövme keşke yapmasaydın. O günahtır. Tövbe et inşallah Allahu Teala affeder. Yaptığına pişman ol. Ha. Ha, buyurun sormak istediğiniz sorular var mı? Nereliydin abi? Ben Mardinliyim, Mardin. Nusaybin'e gelmiştim sanki bir ara. Ya ben Mardin Dar Geçit. Mardin Dar Geçit. Gerboran, Halilem. Takip ettim Buyurun. abi seni. Buyurun sormak istediğin soru varsa buyurun sorun. Allah ne sorun bilmiyorum abi. Senin sormak istediğin bir şey varsa E, tamam ben soru sorayım. Kelime-i şehadeti bize söyleyebilir misin? Kelime-i şehadet. söylerim abi. Buyurun. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden le Muhammed Resul ve Abdullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Muhammeden Resulullah. Abduhu ve Resuluhu diyebiliriz. Evet. Manasını da bize söyler misin? Vallahi manası biliyordum abi. Ee, unuttum diyelim ya. Tamam ben söyleyeyim. Dinle ben söylerim. Şehadet ederim. Yani ben inanıyorum ki Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Yani Allah'tan başka hak ilah yoktur. Yani batıl, sıhte ilahlar çoktur. Hak ilah tek Allah'tır. Aynen. İlah ne demek? İlah ne demek? Emir ve yasaklarına itaat edilen kişi demektir. Yani biz sadece Allah'ı ilah kabul ederiz. Yani Allah'ın emir ve yasaklarına boyun eğeriz. Allah'ın kanun ve yasasını, anayasasını, Kur'an-ı Kerim'i, şeriatını kabul ederiz. Yani Allah ilahlık, ilah, yasama yetkisi, kanun koyma yetkisi, yasa belirleme yetkisi, emir ve yasak verme yetkisi sadece Allah'ın hakkıdır. Kimsenin hakkı değildir. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resulüdür, elçisidir. Bir şey sorabilir Oldu mu? miyim müsaaden varsa? Buyurun. Evet. Ya ben geçen şey yapacaktım. Ee, oruç tutacaktım ama niyet etmeyi unuttum. Saat 2'ye kadar yemedim. Niyet nedir? Ya niyet nedir? Niyet akşamdan imsak vaktine kadar kalbinden geçti mi ben yarın Ramazan orucunu tutacağım? Hiç yani kalbinden geçti mi? Geçti ama unuttum E tamam, ya bu niyet niyettir. etmedim. Ya zaten niyet budur. Niyet nedir? Kalben. Yani kalben mesela diyelim ki ha şimdi ben seninle konuşuyorum. Doğru. Kalbimden geçti ki yayını kapattıktan sonra ben bir çay içeceğim. Su içeceğim. Bak bunu dilim ile söylemediğim halde ben dedim ki yayını kapattıktan sonra bir çay içeceğim. Ha bak çaya niyet ettim. Ama kalbimden geçti. Yani illa dille söylemeye gerek yok. Eğer sen Ne bileyim kalbinden abi, geçmişse 3-5 ben kişiye yarın oruç tutacağım. Ama bu niyettir yani. Fakat kalbinden de geçmemişse o sayılmaz. 3-5 kişiye sorduk yok dedi. Sayılmaz falan filan ben de yedim Ya vallahi. kalbinden geçmişse zaten niyet odur. Niyetin yeri kalptir. Niyetin yeri kalptir. Dil ile söylemek sünnettir. İstersen dilin ile söyle, istersen söyleme. Bak ben sana söylememiştim. Dedim ki yayından sonra bir çay içeceğim. Bak kalbimden geçti işte. Ha, bu niyet oldu. Evet. Sen burada kaşlarını kesmişsin değil mi? Aynen abi ya. Valla günahtır bak. Bu yani kadınlar, erkekler kaşlarıyla oynaması günahtır yani. Allah-u Teala ya Allah Teala insanı güzel şekilde yaratmıştır. Diyor ki biz insanı güzel şekilde yarattık. Allah'ın yaratmasıyla yani beğenmeyip oynaması yani günahtır. Keşke öyle yapmasaydın. Bir daha yapma yani. Allah seni öyle güzel yaratmış. Sen ne yapıyorsun? Orayı kesiyorsun. Yani güzel bir şey değil. Ha, inşallah bir daha yapmazsın. Tövbe edersin. Namaz kılıyor musun? Yoksa... Evet, evet ben imamım. Ben imamım. İyi abi. Evet. Namaz kılıyor musun? Namaz. Vallahi kılmıyorum abi. Yalan söylemeye gerek yok. Neden? Sen Müslüman değil misin? Elhamdülillah Müslümanım. Ha. Müslüman ne demek? Müslümanım ne demek? Ben Müslümanım. Yani Müslüman demek Allah'ın emir ve yasaklarına teslim olan demek. Madem ben Müslümanım, ben teslimim. Allah'ın bir emri namazdır. O emri yerine getirmesem, nerede kaldı benim Müslümanlık? Allah diyor ki oruç tut. Allah diyor ki zinaya yaklaşmayın. Allah diyor ki içki, kumar şeytanın pis işlerindendir. Allah Teala diyor ki hırsızlık etmeyin. Allah Teala diyor ki yalan söylemeyin. Madem biz Müslümanız, bu Allah'ın emir ve yasaklarıyla teslim olmamız gerekir. Yani sözde, sadece dil ile sözde Müslümanlık olmaz. Sözde Ve uygulamada ve pratikte ve özde Müslüman olmamız gerekir. Ha, inşallah tövbe edersin. Namazına başlarsın. İnşallah abi. İnşallah. Allah rahatlık versin geldiğin için. Abi rahatsız ettim gerçekten de rahatsız ettiysem kusura bakma. Yok yok hiç rahatsız olmadım. Ben rahatsız olsaydım ben seni kabul etmezdim canlı yayına. Yok ben rahatsız olmam. Ben çok keyif hoş çok oldum. güzel abi. Allah razı İnşallah olsun. yanlış yoldaki insanları doğru yola sürüklersin yani. Allah Teala hepimizi hidayet etsin. Hepimizi sırat-ı müstakimden doğru yoldan ayırmasın inşallah. Çok teşekkür ederiz. Katıldığın için, dinlediğin için, sabır ettin, dinlediğin için. Yani, hadi haydi Allah rahatlık versin. Binayı got ya ez rojî digirim lê nimêj nakim. Ha. Xwe nimêj nake rojî nede. Gelê temaşevana tiştekî xelet e. Yani wekî got nimêj nake rojî jî negire ev tiştekî xelet e. Yani wekî got rojî nagire nimêj jî neke ev tiştekî xelet e. Yaw her du jî ferzê İslamê ne. Te yek anî cih û te yek nanî cih. Ya got te nanî cih gunhê wê mas tu te de. Ê got te her du nanî bane cih ê du gunhê te çêdibûn. Evet. Wek ana daim vê mînakê tênin. Fatura te du fatura hene. Fatura ceyranê jî hatiye û fatura avê jî hatiye. Te her duan nerazênê du cezayê te du sûcê te çêdibin. Yê werin ava te jî qut kin û ceyrana te jî qut kin. Ê tu yekê razênê yekê nerazênê. Mesela te ya avê razan te ya ceyranê nerazan. Ê tê cezayê ceyranê bixwe lê tu yê avê naxwe. Yani êdî evet. Nênoka jêkê rojî dişkê? Nexêr, mo nênokê xwe jêkê rojî xira nabê. Ya çê dibê, yanî tu rojî bigirê, tu li mêj nekê, rojiya te dîsa qebûl e. Erê em nego em dibê li mêj nekin, ya li mêj jî bike û rojî jî bigire. Lê mana wê ne ew e yekî ku li mêj nekê êdî rojiya wî dişewitê. Ya te fatura ceyranê te nerazand. Lê te ya avê te razand bê. Ê ji bo ku te ya ceyranê nerazandiye, ya avê jî dişewitê, nexê. Yan te ya avê nerazand. Lê ya te ya ceyranê razand. Ji bo ku te ya avê nerazandiye, êdî ya ceyranê dişewitê, nexê. Erê. Damla çava rojiyê xira nakê. Erê, erê, gelê temaşevana. Min ê werin du deqan dewam bikin ji min heta got zehf. Ama were şina gelê temaşevana du deqa destûrê dixwazim hevalekî min ê berdewam bike heta ez werim. Hevalê mamus e. Bersiva bide û hema ji wan re tişna bêş. Ama gul xatirê wazên ha werim. Selamu aleykum. Gelê hevalê hêja. Yekî gotiya ma dixew da em cinabe bibin rojî xira dibe an no xira nabe. Çunku ne bi xwesteka te ye. Belê em jî em ne qedrolî ne lê em xwendevan in. Heznewî kî ne dibê Heznewî kî ne Heznewî jî terîqeteke ji ya va şêxa wa ya ew e yanî tiştekî dînî ne. Yekê gotê ma em nênokê xwe di kûjan roja de jê bikin, tu di kûjan roja de jê bikê ferq nîne. Êvar bê, sibih bê, nîvro bê ferq nake. Yekê gotê ma ez ê bi jinabet bim û rojî bigirim çê dibê ma gotî bi rojî bê zatin rojî ji bo ku ferza tu bi cinabetî kêr nayê bê tu wê cinabetiyê ser xwe rakê heta ku tu rojî bigirê. Bê ma pîrek karin bibine mala mana mala yê ku didê pêşa insana yê ku şîreta li wa dike a pîrek jî karin bibine mala ew jî yê şîreta bikin yanî ti siqintiya wê nîne. Belê Seydayê Mamoste min hevalek pirsê ku bo herê keçikê bixwazê û ew keçik jî çê nebê ma bo karê herê xwe herê jî bixwazê. Aha ferq nî. A hevalekî gotiye ma em herne qîzikê bixwazin. Ew çê nebû piştre em herin xwehayê bixwazin. Ma çê dibe çê dibe ma her du helal in. Her du pevre zewaca her du pevre çê nabe li ema bi yeko yeko mesela zewaca wa çê dibe. Selamun aleyküm. Devam ke, devam ke. Yekî gotiye bi rojî bê miho serê xwe bişwê ma rojî xira dibe an xira nabe xira nabe gotî bi rojî bê tu serê xwe bişwê rojî xira nabe. Hinekî karê behsa Bitcoinê bike. Bitcoin heram a çunkî perekî ne li ber çava ye û tu nizanê ku destê kê de ye û tu şîfra xwe ji bîr bikê tu nikarê wê wa perê xwe daxwazî ji yekî bikê û te şîfra xwe ji bîr kir ji destê te çê û tu nikare yekî bêxê kefîlê xwe. Te dît îro hesabekî tê banqê hebe dikare yekî bêxê kefîlê xwe xwe ta ku ez mirim tiştek ji min hat ev însan karê perê min bistîne. Ema wexta vê bîtcoînê de tu kê bêxê kefîlê xwe jî kêr nayê. Yanî bê tu a pera bistîne ji te pê ve kes nikare. Ji bo wê yekê ji bo wê ku ne li ber çava ye û kes nizane bê destê kê de û tîcareta wê ser çi ya, ser pîreka ye, ser uyuşturucuyê ye, ser çi bê Kes nizane ji bo ser çi ya bi kêr nayê heram a. Seyda Kerem kun were. Xatirê wa va seyda hat emanetê Xwedê bin şiva wa tev de bi xweşî yarê û Xwedê Teala roja wa qebûl kê şiva bi xweşî yarê. Kerem Husên. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja. Divê di dîn de ma kotekî îşkence, şiddet li pîrekê tê kirin ne nexêr. Ne li zilam, ne li pîrek, ne li heywanê û ne li ti kesî. Zulm, İslam zulmê qebûl nake. Tu nikarî ne zulmê li heywanekî bikî, ne li însanekî bikî. Çi zilam, çi pîrek, çi zarok. Nîna. Di İslamê de zulm tune. Ew jî ebdê Xwedê ye. Tu çawa tê zulmê bikî? Nexêr. Tu pora xwe biçênê porçandin helal e yanî. Sedeyekî gotiye xwe te rojê digirim bêhna min tang dibe tang bê zerarê dime çewra xwe lê wexta ku nagirim bêhna min a xwe re ez mêja mêja xwe dikim ma çawa ye. Ya ew ya çi meselê ye? Ez rojî digirim îdî bêhna min teng dibe. Bêhna xwe teng neke. Na xwe tu ne bi dilê xwe rojî digirî. Tî li hincetî. Yanî tu rojî digirî di bêhna te teng dibe çi ye? Bêhna xwe jî teng neke û rojiya xwe jî tu mecbûrî bigirî. Ha. Ew ne tu mesele ye. Tî li hincetî. Yanî tu ne bi eşq û şewq tu rojî digirî. Wextê ku dizanibê rojî ferza emrê îslamê ez ê bi eşq û şewq rojî bigirim, tu bêhna xwe teng nakî. Ya tu vira xeber bidê rojiya te xira nabe lê vir dayîn guneh in yanî. Hevalê Oktayî niha di Facebookê de me canlı yayîn kirin niha em nakin. Seyda gotê ma meho guhê xwe bi va darkê guha paqij bike ma rojî xira dibe no. Ya ew darkê guha ew ê serkê wa pembû. Têxine guhê xwe de ku kûr derbas bê rojî xira dike. Estetika bêvilêsî de çawa ye? Ya bêhvil tu bêzê emeliyat bikim. Heke mezin bê tu bêzê piçûk bikim yan piçûk bêzê mezin bikim bi kêr nayê. Lê wextê ku xwe her bê şikestî bê filan bê tu bêzê rast bikim tu tu gunhê wê nîne. Bê ma tu Şêx Muhammed Muxtar nas dikê ma kî ye sê? Lê ez rojî digirim yan mêj nakim. Ya mêj jî bike û rojî jî bike. Ya tu ji bo çi tu rojî digirî? Ne tu bê ferza emrê Xwedê ye. Belê. Tamam aferin baş e te ew ferza Xwedê anî cih. Ê eynî wilo li mêj jî emrê Xwedê ma ne got li mêj emrê serokek û mezinekî dewletê ye. Ya her du jî emrê Xwedê ne. Ê tu ji bo wî Xwedayî tu rojî digirê, ê eynî ew Xwedayî ku gotiye rojî bigire û wî Xwedayî gotiye li mêj jî bike. Ê her du Emrê Xwedê bêne cih. Ha wextê got yekî bêne yekî nêne cih îdî tê gun kîjan te nanî cih tê gunhê wî kişêne yanî. Gelê temaşevana Pêxember aleyhi salatu vesselam di behsa Ka miho tişta ku hejê dike û tişta qenc û baş miho di riya Xwedê de xerc bike. Ayet û hedîsê em înşallah me bênin. Rebê alemê suretê Alî Îmran ayeta 92 dibê len tenalul birra heta tunfiqu mimma tuhibbuna. Tişta ku hûn hejê dikin heta ku hûn wî di riya Xwedê de xerc nekin wina gihêne qenciyê. Aha. Di ayeteke din ê de suretê Beqere ayeta 267 de Rabbê alemê dibê Ya eyyuhellezîne amenû Heywanê ku îman anîna Enfîqû min teyyîbatî ma kesebtum Wan tiştê qenc û paqijê başê ku we bi dest xistî wan di riya Xwedê de xerc bikin. Wa mîma exrecna lekum minel arzî Wa tiştê paqijê ku me ji we re ji erdê derxistina. Wa la teyemmemul xebîse minhu tunfîqûn Tişta pîs Nebe em ê wê bidin. Ya qenc û baş bidin ya pîsek ku bi kêrî te nayê nebêje ez ê wê bidim. Mesela weke her du kurê Adem, Qabîl û Habîl Xwedê Teala gotibû qurbanekê bidin. Habîl çû malê xwe yê qîmet kîjana ew anî ji Xwedê re kire qurban. Evê dî Qabîl yê pîs ya kêm kîjana ew kire qurban. Ê helbet Xwedê Teala ya qenc qebûl kir ya neqenc qebûl nekir. Ha îdî tişta qenc ya baş mo di riya Xwedê de bide ya pîsa ku îdî ti qîma xwe pê nayênê ew ê neka di riya Xwedê de. Piştî ku ev ayet nazil bû mezê îdî hedîseke Pêxember aleyhissalatu vesselam mezê em teslîmiyeta eshabîya mêzênin. Enes Xwedê jê razî be dibê ev Ebû Talha li Medînê malê wî jê hemû kesî baxçê wî xurma zehftir bû. Êdî li ber mizgeftê bû. Pêxember jî gelek cara çûna wî baxçê xurma û ava wê dibexwar, aveke wilo xweş kehnî, ava kehniyê tê de bû. Çendekî min karin kêm bikin. Ha. Dibê çi zamanê ku ev ayet nazil bû, ev ayeta ku dibê heta tişta ku min hejê dikin hûn di riya Xwedê de nedin, îmana we çênabe û nagihêne qenciyê. Ebû Talha rabû çû ba Pêxember got ya Resûlê Xwedê, vayê Xwe Teala ev ayet nazilî ser te kiriya û malê min î ku ez zehf hejê dikim ha ev baxçê min î xurma ye. Ez jî dikime sedeqe ji bo Xwedê. Ez hêvî dikim ku înşallah Înşallah qenciya wê ez bigihê min û li ba Xwe Teala ji min re bê menfîet. Ya Resûlê Xwedê hema min teslîmî te kir tu çi jê dikê bike. Pêxember aleyhissalatu vesselam weke got bê ev ya malekî zaf xêr e, zaf kar e û zaf qezenc e. Yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam yanî zaf kêfa wî hat. Û vaya tişta ku te gotî min bihîşt, ez jî dibêjim li eqrebayê xwe bela bike. Îdî Ebû Talha jî got ya Resûlê Xwedê got temam, rabû îdî Ebû Talha ew baxçeyê xwe yê xurma bela kir di nav eqrebayê xwe de. Keyfa wî ji wî baxçeyê wî re dihat, ew baxçeyê xwe jî di riya Xwedê de da. Gelê temaşevana ê got qemerayê bixwaze ji me re bişêne bila kerem ke. Hineka ku qemerayê bixwazin. Belê heval fal guneh in. Ya ana te li mêj nekiriye te ji wextê wê te derbas kir ji xwe tu pê gunehkar dibê û tu mecbûrî qeza jî bikî. Li mêj her li mêj her wext her wextê qeza dibin. Ev kî ya dibê ka vî bêne ma rast bêne weşanê wê de. Bila ji min re kamerayê bişêne ez wî bênim. Kî kamerayê ji min re bişêne ez wî qebûl kim. Ya heval rojî ne ji bo ku em ê birçî bêne bîra xwe. Nexêr. Êna xwe got wilo bêjê em ji bo çi rojî digirin de qene ê birçî al bîra me bin. Însanê birçî a wine bîra me. Nexêr ne ji bo wilo ye. Êkê bêje heyr naxwaz rojî nagirim ji xwe daîm ê birçî bîra min in ez ê çima alîkarî ji wan re kim ê naxwaz rojî nagirim. Nexêr wilo çênabe. Rojî ne ji bo wilo ye. Rojî ji bo emrê Xwedê ye. Xwedê Teala dibêje kutibe aleykumus siyam Rojî li ser we ferz bûye kema kutibe alellezîne min qablîkum vê çawa li ser va ummetê beriya we ferz bûye li ser we jî ferz bûye ji bo çi leallekum tetteqûn ji bo ku hûn teqwayiyê bikin. Teqwayî çi ye? Tişta ku Xwedê gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Rojî sebebê teqwayiyê ye. Yanî emrê Xwedê were cih. Em xwe ji heramiya dûr bikin. Yani farz emrê İslamê ye. Ev hevalê hat bêj qoray silav ser çavan em misan. Ev hevalê Recep dibê ez ê li qistexanê ma ez rojî nagirim. Ya gotî nexweş bê tu nikaribê rojî bigirê rojî negira. Ya damla çava ji xwe rojî xine nakê. Lê ev heb wextê ku mecbûrî bin ku tu nexwê ku tu zanibê êşa te wê zêde bike yan dereng rehet bibê karê rojî negirê. Kerem kin got kamerayê bişênê. Nexêr ev insanekî bê hemdî xwe xweşbîra bike avê bixwe xwarinê bixwe roja wî xira nabe. Erê. Nexêr di dînê İslamê de ev vî hevalekî bêbextî li İslamê kiriye û dibê di dînê İslamê de çelişkî heye derewa dike. Birra dike. Hiç. Belê. Kerem kan. Buyurun. Buyurun. Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba ve selam. Ses geliyor. Yes. Buyurunuz. Nerelisin? Ben? Min ayne ent? No. Turkish yok. Min ayne enta? Kurdiş. Kurdi? English. Ha, enta İngiliz. Naam. Yes. Ve ana Kurdi. Kurdiş. No. Yeşilmez Şeyma'ya nabe Şeyma'ya. Haydi haydi. Nerelisin? See you. Sen nerelisin? Evet, haydi bila ulu Erê ev ji xwe qet me navê wê nemêzanî ya. Navê wê navê ew. Subhanallah ya. Nexwast xeber bide îdî rabû xwe kire İngilîzî. Erê ew ji xwe qet me navê wê nemêzanî ya. Wan nava namêzîne. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته مدرتوري ما حسن سر شعبار أهلا وسهلا. Nexêr min dora Hesenkêfê Malatî nekiriye. Min dora Bismilê Diyarbekirê Malatî kiriye. Tam hûn avê xwe biguherînin ne guneh çima? He, navê xwe hûn biguherînin navekî xweş li xwe bikin ne guneh. Belê ser çava vî hevalî dibê min te midyatê dîtiye ser çava ehlen we sehlen. Em nêzîkî midyatê ne ger boranê xelîl e. Alê Sebahattin ser çava ehlen we sehlen. Dibêyîdî ev hedîsa niha ku me xwend ev zilam wî baxçê xwe nêzîka 400 heb darê xurma di nav de ye. Diriya Xwedê de dike sedeqa. Tê ku va pîreka wî di nav de ye îdî ji pîreka xwe re dibêje dibê derkeve dibê ev ne baxçê me ye. Dibê ji nav baxçe derkeve. Dibê çi ya? Dibê hal mesele ev e. Pîreka wî jî dibê Xwedê Teala tîcareta te bereketê pêxîne. Yani ev tişta ku te kirî ser xêrê bê û Xwedê Teala bereketê pêxîne. Pîreka wî nabê te çima wilo kiriye. Ha, pîreka wî nabêje. Ya dibê min deh roja rojî negirtiye ma zê çawa kim tê çi bike tê mecbûrî wan rojiyê xwe qeza bike. Hevalê Can Polat destmêjî û ne destmêjî bê gumho avê devê xwe werdê rojî xira nabê. Dibê ma keçike ku ji Qorayê bê hûn karê pê re bizewicê an ne. Yaw gelo ev miletê Qorayê dînê wa çi ye yanî fillah in yehûdî ne? Ana ku ne fillah û yehûdî bê pîreka ku ne fillah bê ne yehûdî bê hûn karê pê re bizewicê. Tamam. Ancak pîrekeke fillah bê yan yehûdî bê hûn pê re bizewicê. Vanê çi navê wê? Konfuçyus, Şîntoîzm, Hîndûîzm, Êzîdî, mecûsî, layîqliq, komunîst, sosyalîst, vanê wilo layîqliq, demokrat hûn nikarî bare bizewicê. Di mêvandariyê de dibê mam hûn ningê xwe dirêj kê çawa ye. Ya gava ningê te qurimî tê dirêj kê ma. Çima? Hava min jî ningê xwe dirêj kir. Belê belê gelê temaşevana. Ewlo hineke ku em bêjin û qemerê ji ware bişînin. Aniha wilo xuya dikê di cem ser ekranê. Wilo min ewanê hinek anî. Dawet. Ha ev ji were jî xuya dike. Ha ev lîste hate ser. Belê, pîreka ka ne Misliman gava Misliman bê karê kelîma şehadetê bêne ku Misliman vê êdî bû Misliman dikarê pê re bizewicê. Belê zikê xwe zehf nedagira. Ti carî mo zikê xwe zêde nedagirê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê zar wê Adem firaxeka ji zikê xwe pîstir ku tije bike firax tijî nekiriye. Yanî ji zik tijîkirinê pîstir tiştek tune ye. Îlla wextê ku dibê ez ê gelekî bixwim naxwe mîda xwe bike sê qisim. Qismek ji xwarinê re, qismek ji avê re û qismek ji nefesê re. Û nefesa te hilma te xweşik herê werê. Ew nîşanî. Kurik û keçik nîşanî bûneyî dî nîşaniya xwe xira kirin me çawa ye. Ew wextê ku bê sûc û sebeb bê kurik xira bike ya keçik xira bike ew bû xayîntî. Ê wextê ku sebebek hebe mesela kurikî ewarê ye keçik bê wela zê dev jê bertin zira nakê. Xwe heq e. Ya keçik exlaqekî wê nexweş e ewarê ye keçik kurik behsê dev jê bertin zira nakê. Lê hema wilo bê sûc û sebeb dev ji hevdu berdin kêr nayê. Çênavê te rojî negirtiye deh rojan divê got qezayê xwe bikî. Yani tu karibî qeza bikî tu mecbûrî qeza bikî. Ez mana xewna nizanim gelê temaşevanan qusirê nemizin. Günah nîne yani ji xwe insan ya insan wê herê ser şokê serê xwe bişwê cil li ser nedin yani ne günah yani. Lê dîsa edeb heya her kêlîk baş e. Dema wê çawa destmêj bigirê û çawa nimêj bikê. Ew ya dû dirêj yanî heval. Meseleke Ha. Mesin. Gelê temaşevanê ne bes e. Em ê vê dirê vê weşana xwe jî bi dawî bikin. Û bi xêra xwe me taqî bikin, me bişopênin, bila xêra we bê. Gelê temaşevana. Mala we tev da va Xwedê xêra we qebûl bike, we temaşe kir, we guhdarî kir, we parve kir û li qusirê nemêzênin. Heke hinek pirsê we me bersiv nedabin, li qusira me nemêzênin. Mala we tev da va Xwedê xêra we qebûl bike. Me di xêr û xweşî.